Felemez Uluğ Kongreya Malbata Berzanî Partiya Demokratîka Kurdistan PDK di sê mijdarê de Kongreya xwe ya çardemîn pêkanî. Beriya ez dest bi nivîsa xwe bikim divê bêzanîn ku ev ji Kongreya partiyek siyasî wê de tir mîna civîneke malbatî bû. Lewma kes ne li bendê ku di civînên bi vî rengî de biryarên civakê ji nêz ve eleqedar dikin bên girtin. Ji aliyê din ve ev kongre bû Kongreya Şerê Desthilatdariya Malbata Berzanî. Li gel hesabên navxweyî rêveberiya PDK taybet jî Malbata Berzanî bi vê kongreyê hewl da ku îtîbara ku di van salê dawî de winda kirine kêm be jî sererast bike. PDKya ku Partiya Malbata Berzanî ji 16 tebaxa 1946 ve ji derveyî çend kesan hemû rêveberên wê ji heman eşîrê ne. Destpêkê bav Mele Mustafa Berzanî piştre kurê wî Mesûd Berzanî li ser postê desthilatdariya vê partiyê rûniştin. Di dîroka 76 salî de ji ber desthilatdariya di nava partiyê de di nava Malbata Berzanî de rageşiyek mezin heye. Ev rageşî û gef hin caran gihîştin asta kuştinan jî. Kesên PDK ji nêz ve nas dikin dizanin ku ev partiya malbatî her çendî navê xwe ji demokrasiyê girtibe jî ji demokrasiyê wê de tir wek partiyeke totalîter e. Hemû partî ji aliyê çend ferdên Malbata Berzanî ve tê rêvebirin û ev kes hemû erk û berpirsiyariyê di destê xwe de digirin. Ji derveyî van kesan di nava partiyê de kes nexwedî gotine. Ev partiya malbatî ku ji salên 1990 ve li Başûrê Kurdistanê li ser postê desthilatdariyê ye ji berjewendiyê neteweyî zêdetir li gor berjewendiyên malbatî siyasetê dide meşandin. Ji ber van nêzîkatiyên tengên PDK em dikarin bibêjin ku ew ji partiyê zêdetir dişibe şîrketeke malbatî. Yek ji sedemên li darxistina kongreyê li gorî yasayên Iraqê ger PDK di nava vê salê de kongreya xwe li dar nexista wê êdî nikarîbûna beşdarî hilbijartinê biba. Ji gelek aliyên cuda ve tê îdiakirin ku ji ber vê yasayê hilbijartinên Parlamentoya Herêma Kurdistanê ku diviya bû di meha cotmehê de pêk bihatane li ser pêşniyara PDK salek hatiye paşxistin. Yani dîsa PDK li gor berjewendiyên xwe reng dide siyaseta herêmê. Partiya Xanedaniya Malbata Berzanî tevî nakokeyên navxweyî jî piştî 12 salan kongreya xwe ya şiklî pêkanî. Lê ji bo Malbata Berzanî bi taybet jî Neçîrvan û Mesrûr Berzanî her tişt bi kongreyê dawî nabe. Di navbera her du aliyan de şerê desthilatdariyê dewam dike. Nakokeyên di navbera her duyan de yek ji mijara sereke ya kongreyê jî bû. Wisa diyar e ku di kongreya 12 de aliyê Mesrûr bi plankirî tevgeriya ye. Ji ber vê yekê piraniya delegeyên ku beşdarî kongreyê bûbûn alê girê Mesrûr Berzanî bûn. Diyar e ku ev bi agahiya Mesûd Berzanî çêbûye. Lewma di kongreyê de Mesûd Berzanî ji bo destê kurê xwe Mesrûr li dijî Neçîrvan xurt bike pêngavek kiriye. Tevî ku di rêzîknameya partiyê de yek cîgirê serokê PDK heye jî bêyî ku rêznameyê biguherînin hejmara cîgiran derxistin di duyan. Mesûd Berzanî li gel biraziyê xwe Neçîrvan kurê xwe Mesrûr jî kir cîgirê serokê partiyê. Ev tê wateya ku piştî Mesûd Berzanî wê şerê li ser postê desthilatdariyê kûrtir bibe. Diyar e ku her du pismam ji bo desthilatdariyê wê serê hev bêşînin û li gel vê wê gelê Kurd bixwere mijûl bikin. Bêguman kongre dibin siya van rageşan de dest pê kir û bidawî bû. Lê di axaftina dawiya kongrê de serokê PDK qaşo rêveberiya partiyê da pişt xwe û axaftineke balkêş kir. Her kesê ku li axaftina Mesûd Berzanî guhdar bike wê bibîne ku PDK partiyeke çendî dûrî demokrasiyê ye û wekeviyê ye. Ev partiya zilaman bi hilbijartina sembolîka çend jinan pesnê xwe da. Li gel vê nehilbijartina nûnerên êzîdiyan bi çepikan hat pêşwazî kirin. Di rastiyê de ji xwe pêwîstiya êzîdiyê ku rastî xaneta PDK hatine bi hilbijartin û erkdarkirina vê partiya malbatî nîne. Ne êzîdî tenê li parçeyên dinên Kurdistanê jî di vê partiya qaşo xwe Kurdistanî dibîne de kes nîne. Ev jî rastiya siyaseta PDK ya teng û malbatî bawayeke eşkere radixe berçavan. Di encamê de Malbata Berzanî hewl da bi vê kongreyê peyama vaye em rêxistinbûna xwe xurt dikin bidin lê di bingehê de newsaye. Di vê bêzanîn ku di nava PDK de aciziyên pir mezin hene. Ev acizî li nava Malbata Berzanî tenê belav nebûye, li nava partiyê belav bûye. Diyar e ku kongre ji van aciziyan re nebûye bersiv lê ev ji bo PDK nexeme. Ji ber ku ew bi darê zorê çavê her kesî ditirsîne û li gorî xwe bi rêve diçe. Kî çi difikire ji bo wan ne derde, derdê wan ew bixwene.